Here kurê min e kurê min hê. Xaleta Hewa ji roja 29 ê heşt 1988 ê were di çarçovê prosesa Enfalan de kurê wê hatiye berzekirin ji layê leşkerê hikûmeta Iraqê ya wî demî ve. Hemî hêviyên wê ew in nûke li ber kêliyekê rawestît û bêjîtin ev e gorê kurê min e. Me divêt em jî kelexê xwe bibînîn û termê xwe em jî da bihîvî bîn da bin ev e pêşmergehê me yê berê ye û ev e hikûmetê yê birî bi kuştî bi saqî û hema bene dekî hem jî bizanim e kelexê te yên da neviyên min jî bizanin ev e bapîrên tu mamê tu anin da eyalê min jî bizanît kurê min gele neheqiyê li gel me dikem bi Xwedê. Li 14 çar sala 1988 prosesa Enfalan li başûrê Kurdistanê dest pê kir. Tawa ku sê nehî heman sal berdewam bû. Tê de 182 hezar kes hatine berzekirin. Piştî serhildanê û bi taybetî jî piştî sala 2003yê tenê rofatên 2500an ji wan berzekiriyan zivirandine ve. Lê çi jî yên parêzgeha Duhokê di nav de nebûn. Yê dîtir manê wez'ê Iraqê tu dibînî eskerî emnî neyê durist e. Yani pêçêbûn me nînin ku em bişên biçîne devera Hezar lê bigeriyîn an biçîne devera Semawa lê bigeriyîn. An hikûmeta Iraqê jî neya harîkar e di va biwara de. Yê dimayîn vêca bû misteqbelî heta înşallah wextek vê wisa bêtin ku ev ezîze careka dî bizivrine axa pîroza Kurdistanê. Hikûmeta Iraqê ya wî demî di prosesa Enfalan de anku Enfala heştê de devera Badînan li ser neh beşan dabeş kiribû. 29 lîwayên leşkerî digel çendîn fewcên çeteyan anku hêzên bergiriya niştîmanî ku bi hemî ve dibûne nêzîkî 200 hezar çekdaran encam da. Gelekên wekî xaleta Hewa wê hêviyê dixwazin. Şehîdên wan di prosesa Enfala de ku nûkel biyabana ne, dîsa ve rofatên wan vegerînin û tenê de ew bêhêvî bibin. Û êvarên pêncşemba wekî hemî şehîd û miriya biçine ser gorên wan. Yusuf Ehmed Rûdaw, Duhok.